Dema xweş be bînerên hêja îro 13 Gulan 2021 ji rojan roja pêşem û di heman demê de ji roja destpêkê ji cejna Remezanê ye. Cejna Remezanê jî di nav de li seranserê cîhanê bûyer û geşdanên herî sereke yên ku derketine pêş em ê ji we re di nava 20 deqe bultena cîhanê de pêşkêş bikin. Berê bînerên hêja destpêkê em cejna Remezanê li we hemû bînerên hêja pîroz dikin û em dest bi nûçeyên xwe yên cîhanê bikin. Îro roja yekemîn a cejna Remezanê ye piştî sê rojan ji meha Remezanê civaka Îslamê saetên siharê berê xwe dan mizgeftan û nimêja cejna Remezanê kirin û piştî vê yekê jî dîmenên cihêreng yên ji bo pîrozbahiyên cejna Remezanê jî dest pê kirin. Bi dawîbûna meha Remezanê, civaka Îslamî îro cejna xwe pîroz dike. Cejn li gelek welatên misilmanan di bin siya vîrusa korona û xwepêşandanên li dijî şerê di navbera Îsraîl û Filistînê de pêk hat. Careke din çav li ser Mekke û Erebistana Siûdî bû. Li Mizgefta Mezin ya Mekkayê di çarçoveya tedbîrên parastina ji vîrusê de nimêja cejnê hate kirin. Tevî tedbîrên zêde yên ji ber Covid 19 jî bi destpêka meha Remezanê re zêdeyî sê milyon kes ji bo rê û resmên olî serdana Mizgefta Mezin ya Mekkayê kirin. في تنمية المواهب. أبصر به وأسم قالوا. Bi hezaran Endonezyayî jî ji bo nimêja cejnê berê xwe dan Mizgefta Kubaya Zêr a li rojavayê Java. Di dîmenan de bi derketina rojê re dîmenê rengîniyê Kuba û kesên nimêjê dikin xuya dike. Li wir jî ji bo tedbîrên parastina ji vîrusê navber û paqijî weke xaleke sereke hate destgirtin. Ji kesên kom bûne jî hate xwestin ku silavdayîna hev ya dest nekin. Di nava aloziya li Filistînê de careke din bal ket ser Qudsê. Di saetên seherê de bi sedhezaran kes ji bo nimêja cejna Remezanê berê xwe dan mizgefta Mescid el Eqsa. Li mizgeftê dua hatin kirin û hêrsa li dijî Îsraîlê li pêş bû. Li bajarê Xezzayê jî nimêja cejna Remezanê hate kirin. Ev der jî paytexta Îran Tehran e. Ji bo nimêja cejna Remezanê bi hezaran serê seherê berê xwe dan mizgeftan. Piştî nimêj û duayan vê carê meşek hat lidarxistin û piştevaniya bi Filistînê re hate nîşandan. Belê bînerên hêja di nava heft salên dawiyê de şerî herî dijwar yê di navbera Filistîn û Îsraîlê de rû dide. Tevgera Hemasê ragihand ku ji doh ve di êrişên Îsraîlê de 83 kesan jiyana xwe ji dest dane. Serokkomarê Îsraîlê Ravlîn diyar kir ku dibe aloziya heyî ber bi şereke navxweyî yê li welat ve here û hêvî û rica ji aliyan kir ku şer bidin rawestandin. Ji 2014 ve piştî şerê Xeza û heta niha yekem car e ku şerekê ewqasî dijwar rû dide. Li gorî daxuyaniya Hemasê di êrîşên hewayî yên Îsraîlê li Şerîta Xezayê 16 kesên din hatin kuştin. Doh jî dema destpêkirina şerê navbera Hemas û Îsraîlê û vir ve hejmara Filistîniyên ku hatin kuştin gihaşt 83 kesî. Hemasê ragihand ku ji kesên hatine kuştin 17 jê zarok in. Her wiha 487 Filistînî jî birîndar bûne. Hêzên hewayî yên Îsraîlê avahiyeke ji deh qatî ya li Şerîta Xezayê kir armanca êrîşan. Li vê avahiyê buroyên qenala televîzyonê ya El Aqsayê jî lê bû. Ev avahî siyemîn avahiya mezin a Şerîta Xeza bû. Li aliyê Îsraîlê jî hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane bû heft kes. Çavkaniyên leşkeriyên Îsraîlê do ragihandin ku ji Xezayê derdora hezar roketî hatine avêtin. Di daxuyaniya sibaha Pêncşemê de jî hate ragihandin ku 1500 roket hatine avêtin. Ji ber êrîşa bi roketan seferberê balafiran yên ber bi Tel Avîvê hatine rawestandin û berê balafiran dane balafirgeha Romanê ya li başûrê welat. Serokkomarê Îsraîlê Reuven Rivlin bal kişand ser metirsiya derketî û got, Ev yek dibe ku bibe sedema metirsiya şerê navxweyî. Rivlin di axaftina xwe ya li gel Kanala Duwazdan de anî ziman ku ew niha şereke bê sedem ava dikin û banga rawestandina şer kir. בחיבוק אמיץ של נחמה בשעות הקשות הללו. ומתפללים, מתפללים. Belê şerê li herêmê piştperde û nêrîna cîhanê ya li ser aloziyê careke din nîşan da. Serok û Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Hemas weke berpirsyarê aloziya li herêmê destnîşan kir. Biden got, Mafê Îsraîlê ye ê xweparastinê heye, Yekîtiya Ewropayê jî rewşa li herêmê bi awayeke bi fikar careke din pênase kir. Bi dijwarbûna şerê navbera Îsraîl û Filistînê re li cîhanê jî hêzên hegemon aliyê xwe hîn zelaltir dikin. Di demekê ku çav li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bû, peyamên dihatin payîn hate dayîn. Serokê Amerîkayê Joe Biden li gel Serokwezîrê Îsraîl Binyamîn Netanyahu peywendiyeke telefonî encam da. Biden di daxuyaniya li Koşka Spî dayî de li ser navaroka hevdîtinê agahî da. Ez bi hêvî me bûyerên tundiyê di demeke kin de bi dawî bibe. Lê mafê Îsraîl yê xweparastinê heye, bi taybet dema bi hezaran mûşek li xaka mirovan dikeve. Ez bi hêvî me encama peywendiya li gel Netanyahu di demeke kin de derbikeve. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê jî li gel aliyan trafîka danûstandinan da meşandin. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken li gel Netanyahu peywendiyeke telîfonî pêk anî. Blinken jî heman gotinê serokê xwe Biden dubare kir û Hemas weke berpirsyarê êrîşa li herêmê destnîşan kir. Dema mijar dibe azadî, ewlekarî, xweşî û demokrasî, pêwîst e mafê Îsraîl û Filistîniyan weke hev be. Blinken da zanîn ku ji bo rewşa li herêmê û aramî pêk were wê alîkarê şêwirmend Hadî Amir bişînin herêmê. Amir wê li ser navê Biden û Blinken bi aliyan re bicive û daxwaza kêmkirina aloziyê bike. Her piştî vê yekê jî Blinken bi Serokdewletê Filistînê Mehmûd Ebbas re axivî. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Amerîkayê Ned Price di daxuyaniya çapemeniya rojane de ragihand ku aliyan li ser geşedanên dawî axivîne. Price anî ziman ku Blinken ji bo kesên jiyana xwe ji dest dayî de sersaxî li Ebbas daye û wiha gotiye, Blinken êrîşên li ser Îsraîlê şermezar kir û daxwaza kêmkirina alozî û tundiyê kiriye. Dengeke din ji Ewropayê derket. Rewşa li Filistînê di rojeva berpirsê bilind yê polîtîkeyên ewlekarî û karê derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell de bû. Borrell îşaret bi aloziya navbera aliyan de kir. Zarok jî di nav de ji ber mirin û birîndarbûna gelek sivîlan Yekîtiya Ewropayê bi fikar e. Divê tevahî hewldan ji bo pêşîgirtina li mirin û kêmkirina aloziyê be. Belê her şerê di navbera Îsraîl û Filistînê de tenê di nava her du welatan de nemaye, li sinorên derve yên welat ji hêrseke zêde heye li parzemîna Asya, Afrîka, Ewropa û Amerîkaya alîgirên her du aliyan hatine pêşberî hev, ya xuya dike alozî wê tenê bi erdnîgariya Filistînê re sinordar nemîne. Şer û aloziya di navbera Îsraîl û Filistînê de alîgerên wan yên li seranserî cîhanê jî aniye pêşberî hev. Li Urdun ya cîranê Filistînê ye peyamên piştevaniyê hate dayîn. Bi hezaran Urdunî li paytexta Emmanê kom bûn û êrîşên Îsraîl yên ser Filistîniyan şermezar kirin. Efrîkaya Başûr jî aciziya ji aloziya navbera Îsraîl û Filistînê de hebû. Li Cape Town meşeke hate lidarxistin û li dijî Îsraîlê bertek hatin nîşandan. Ev der jî bajarê Lahore yê Pakistanê ye. Bi sedan kesên ku kom bûne wêneyê mizgefta Mescid el Aqsa rakirin û piştdivaniya xwe nîşan dan. Li parzemîna Ewropayê jî bandora şerê navbera Filistîn û Îsraîlê hêdî hêdî xwe dide der. Li paytexta Yûnanistanê Athîna jî ji bo piştevaniya bi Filistînê re çalakiyeke hate lêdarxistin. Piştî demekê ji xwepêşandanê di navbera polîs û alîgirên Filistînî de pevçûn derket. Bi heman armancê li paytexta Belcîka Brukselê jî çalakî hebû. Alîgerên Filistînê yên li Elmanyayê jî li qadan bûn. Di xwepêşandanên li paytext Berlînê de dem dem navbera polîs û çalakgeran de acizbûn derket. Li paytexta Fransa Parîsê jî bi sedan kes wêneyên zilma Îsraîlê ya li ser Filistîniyan hildan. Li paytexta Îtalya Romayê jî Îsraîlî kom bûn û ji aloziya li welat hêzên Filistînê tawanbar kirin. Îsraîliyan aleke mezin ya welat li avahiyê ve dalxandin. Li bajarê New York City yê Amerîkayê jî alîgerên Îsraîlê li dijî Filistîniyan li qadan bûn. Li wir jî êrîş û mirina li welat Filistînî hatin tawanbarkirin. Belê polîsên ewlekariya Swêdê di rapora xwe ya sala 2020 de diyar kirin ku jimara çeteyên dixwazin şidetê bikin roj bi roj zêde dibe. Di rapora Pariya Sapoyê de ya ku li ser îslamîzma şidetê diparêze amade kiribû, derket holê ku çeteyan hêzeke xurt wergirtiye. Li gorî rapora sala 2020 jimara çeteyan di nava deh salan de ji du sedî derketiye du hezarî. Wezîrê Karê Navxwe yê Mikael Damberg, pisporên ewlekariyê û siyasetmedarên berê tevlî bernameya Swêd a duê ya Qenala Welat bûn û diyar kirin tevdîrên Swêdê ya li dijî DAIŞ'ê û komên îslamî yên tundraw hindik e. Damberg li xwe mikur hat û diyar kir dema bi sedan çeteyên DAIŞ'ê çûn Sûriyê û tevlî wan bûn Tu amadekariyên Swêdê tune bû û got, Niha em ji gelek tiştan dikin. Bi yekitiyeke siyasî ya berfireh em peymanên li ser terorê kir, me ceza ra girantir kirine û gerên ji bo terorê jê qedexe kir. Polîsên ewlekariyê yên Swêdê jî kesên dikarin ewlekariyê têxin rîskê jî kontrol kir. Pisporan jî diyar kirin ku ew polîtîkaya Swêdê ya di vî warî de têr nake û vê tişta ku hatiye kirin tê wateya îxaneta li gelê Swêdê. Li jêr navê lihevhatinê 78 dêlên artêşa Lîbî ya bi serpereştiya Xelîfe Hefter serbest hatin berdan. Şevê din 78 leşkerên artêşa nîştimanî ya Lîbyayê ku di operasyonên li ser Tarablosê hatibûn dîlkirin hatin berdan. Ev serbestberdan di şahiya ku bi boneya Cejna Remezanê hatibû lidarxistin de pêk hat. Ji bo danîna hîmên aştiyê jî nûnerê Misiriyê mayînde li Neteweyên Yekbûyî Balyoz Mihemed Îdrîs bi hempişeyê xwe yê Lîbî Tahir El Sunnî re civiya. Aliyan şêwazî peydakirina bernameya ji bo Lîbyayê pêwîst nîqaş kirin, ew jî li gorî xwestekên hikûmeta Lîbî ya demkî bû. Her weke çawaniya pêkanîna encamên diyalogên siyasî yên li Lîbî û biryarên Konseya Ewlekariyê yên ji bo hilbijartinên ji mijarên nîqaşê bûn. Şerê di navbera artêşa Yemenê û Hûsiyan de dewam dike, hevpeymaniya Erebî roxandina heşt balefirên bêpîlot û sê mûşekên balîstîk yên Hûsiyan jî ragihand. Hevpeymanê da xuyakirin ku heşt balefirên bêpîlot û sê mûşekên balîstîk ku Hûsiyan vê sibehê bi armanca kuştina sivîlan ber bi Erebistana Siûdî ve barandibû hatin rûxandin. Fermandarê Hûsî Ebû Qeys El Meronî û du kesên pê re jî li rojavê parêzgeha Meyrebê hatin kuştin. Li aliyeke din li bajarê Hîs yê başûrê parêzgeha Hudeydayê keçeke çar salî ku duh bi guleyeke sekvaniya Hûsî bi giranî hate birîndarkirin. Keça çar salî niha li nexweşxaneya bijîşkên bêyî sinûr a li bajarê Mixaya tê dermankirin. Li Kolombiya xwepêşandanên li dijî hikûmetê careke din dest pê kiriye piştî danûstandinên di navbera Komîteya Greva Netewî û hikûmetê de encam negirt, careke din kolanên welat bûne qada xwepêşandanê. Li ser banga Komîteya Greva Netewî tevî paytext Bogota li bajarê Mîdlenî, Calî, Barnkoy û Papyan ên di nava de bi hezaran kes daketin qadan. Xwepêşandêran li qadan li dijî Serokdewlet Îvan Duqueyê hêrsa xwe nîşan dan. Her çiqasî xwepêşandan bi awayeke aram dest pê kiribe jî lê li kolanên paytext Bogata careke din di navbera polîsan û çalakgeran de pevçûn derket. Di encamê de pênc kes birîndar bûn. Li bajarê Popyan jî dema komeke xwepêşandêran dixwestin dikanekê talan bikin polîsan êrîşî wan kir. Di encamê de 22 kes birîndar bûn û gelek kes jî hatin binçavkirin. Li welat 28 Nîsanê li dijî reforma bacê xwepêşandaran dest pê kiribû. Piştre jî ev xwepêşandan veguherîbû daxwaza guhertina desthilatdariya welat. Di encama tundiya polîsan de 42 xwepêşandêr hatibûn kuştin. Meşa ku heyî di saetên şevê de veguherî pevçûnên di navbera xwepêşandêr û polîsan de. Yo no tengo olfato. Berê bînerên hêja me hewda di nava 20 deqeyan de bûyer û geşedanên herî serekên li cîhanê ji we re pêşkêş bikin. Em careke din cejna Remezanê li we bînerên hêja pîroz dikin û dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad wexta bin.